Rojnivîska xecê yek. Xecê li du Ehmedê Xanî ye. Nivîskar Yasemîn Elvan. Rojnivîsk. Ev mehekê zêde bû ku em li ser refika qirtasiyê li benda yekî bûn ku pê me bikire. Ji xeynî min 5-6 rojnivîskên din jî hebûn. Êdî sebra min nemabû. Loma min dixwest rojek zûtir yek bê min hilde. Bibe serboriyên xwe, xewn û xeyalê xwe li ser rûpelê min binivîse. Ez hêj di van fikir û remanan de bûm, hev min dît keçikeke derdoreyê 13 salî ket hundir û ji firoşger re got: ez dixwazim ji xwe re rojnivîskek bistînim. Wê gavê niqutî dilê min ku dê ew min hilbijêre. Kelecaniyek bi min re çêbû. Firoşger em bi berê ve nîşanî wê da û got: ev tev rojnivîsk in. Tu kîjanê dixwazî? Keçikê bi qasekî li me nehêlî. Piştî tiliya xwe dirêjî min kir û got: ez rojnivîska bergê wê sor dixwazim. Ez pir şabûm. Lomaya rengsor tenê ez bûm. Ji şayan hema mabû du besk bi min ve çêbûne. Firoşger ez ji ser refikê hilda û da me keçikê. Keçikê bihayê min da. Ez xistime nav çentika xwe û em ji wir çûn. Piştî em gihiştin odeya xwe, wê ez ji çentikê derxistim. Li ser bergê min rojnivîska xecê nivîsî. Ez di cî de hiştim û çûm. Ev roj berêvariyê xecê bi coş û peroş hat û li ser rûpela min e ewil wiha nivîsî: Rojnivîska min e xweşewîst. Ev çendeka tevgera pisîka min Mircanê Guherî bû. Van rojan pir teral bûbû. Min dikir nedikir ew ji cihê xwe ranedibû. Ji ber ku wê pir lîstina gulokan hez dikir, min çû gulokek da anî û avêt ber wê. Mircanê qet li guloka ta nenêrî û pê nelîst. Min gulok girt û cardin avêtê. Lê vê carê guloka min bê hemdî çû li portreya ku bi dîwêr ve daleqan dîbû ket. Portre kete erdê û cama wê şikest. Camê şikestî tev li der û dora min belav bû. Ez pir tirsiyam. Di cihê xwe de sar bûm û weke peykerekê mam. Mircanê ji min bêhtir tirsiya. Ji tirsan çavê wê beloq bûbûn. Bi şaşwazî li dora xwe nêrî, dûre bi bes çû û xwe di pencereya vekirî de avête derve. Hema pê re dê û bavê min bi hev re bi telaş ketin nav odeyê. Bavê min li nava çavê min nêrî û got: xecê, camê şikestî li dereke te ketine an ne? Min bi çavên şermî li dê û bavê xwe nêrî û weke ku bêjim na, min serê xwe li ba kir. Dêya min got: ax xecê ax, min 100 caran ji te re gotiye, nabe ku tu di nav malê de bi gokê bilîzî. Ne wisa keça min? Bavê min kesereke kûr ji hinavê xwe kişand û got: xecê, gava me deng bihîst em pir tirsiyan. Me got qey tiştek xerab bi te hat. Baş e ku tu silametî, yê din nexeme. Bi dû re çû wêne ji nav camê şikestî hilda. Lê nerî û got: bayê tiştek bi wêne jî nehatiye. Ez ê aniha bibim û bidim çarçovekirin. Bavê min wêne hilda û çû. Diya min jî çû bêr û gêzik anî. Me bi hev re camên şikestî yên li der û doran belav bûbûn berhev kir. Hê me karê xwe neqedandibû, mavê min bi wêneya çarçovekirî ve ket hundir û got: xecê, ka zû here ji min re çakûr û bizmarekî hilde û bîne. Ez ê cihê vê portreyê biguhêrim. Cihê wê yê berê zêde ne li ber çavan bû. Ez çûm, min çakûr û bizmar hilda anî û da destên bavê xwe. Bavê min portre da destê min. Bi dû re çavên xwe li dîwarê odeyê gerand.
Piştre çû bi ber televizyonê sekinî û got: Min cihekê xweş jê re dît. Dê ew li vê derê bêhtir ber bi çav pê. Kursî bir danî wir. Pê li kursiyê kir. Bizmar di dîwêr de kuta û got: Xecê, de îca portreyê bide min. Ez wê li vê derê de aliqînim. Dûv re em her du bi hev re çûn. Li hember sekinîn û me lê mêze kir. Bavê min bi dengekî nerm li min vegeriya û got: Xecê, tu xwediyê wêneyê nas dikî? Min got: Na bavo, ev kî ye? Çavê bavê min teyîsîn û bi serfirazî got: Ew feylesofekî Kurdan e. Navê wî Ehmedê Xanî ye. Ew li dinyayê de mamosteyê sêyemîn tê hesibandin. Min got: Pir balkêş e. Babo, ev çend sal e ku ev bi dîwarê me ve de aliqandiye û qet bala min nekişandiye. Bavê min got: Keça min, di dîrokan Kurdan de cihekê wî yê pir taybet û girîng heye. Pêwîst e hemû kes wî binasin. Ji ber ku wî di warê çand, huner, wêje û ziman de xebatên pir mezin kirine. Bi kurtasî wî ji me re mîrateke bêhempa hiştiye. Min bi dil û can bavê xwe guhdarî kir. Bi min re meraqek çêbû û hê gotin di devê bavê min de bû, ez dê vegeriyam û min got: Bavo, ew di navberan kîjan sala de jiyaye? Bavê min got: Ew di serdema hevdemîn de jiyaye. Min got: Bavo, wekî ku tu dibêjî ew 400 sal berî niha jiyaye. Bavê min bi zanîn û eleqeya min pir kêfxweş bû û got: Erê keça min, tu rast dibêjî. Lê îro jî em rêç û rêbaza wî dişopînin. Min got: Bavo, gelo qet berhemên wî hene? Bavê min got: Erê çawa, berhema wî ya bi navê Mem û Zînê di dinyayê de binav û deng e. Wî bi rêya Mem û Zînê hem çanda Kurdan derxistiye pêş, hem jî piskirêgên gelê Kurd bi ber çavan raxistiye. Ew hezkiriyê çand û folklora Kurdî bû. Ji Kurdan re digot qedir û qîmetê bidin zimanê xwe. Lewma me navê te jî destaneka Kurdî girtiye. Wê gavê navê min bêhtir bi min re xweş hat û min got: Spas dikim bavo, we navekî pir xweş li min daniye. Bi dû re bavê min gotinên xwe domat û got: Ji bilî wî ferhengokek bi zimanê Kurdî û Erebî amade kiriye. Navê wê daniye Nûbihara Biçûkan û gotiye: Ev ji bo biçûkên Kurmanca ye. Em bi dilxweşî dikarin bêjin ku piştî ferhengoka wî perwerdeya zimanê Kurdî di medreseyan de pêşketiye. Min got: Bavo, gelo hûn dizanin ku gora wî li ku derê ye? Bavê min got: Gora wî li Bazî de ye. Gelê Kurd wê derê wek ziyaretgehekê dikhatînin. Her sal gelek kesên dildarê ziman û edebiyata Kurdî gora wî ziyaret dikin. Min got: Bavo, ez jî dixwazim biçim ziyareta wî. Bavê min got: Baş e keça min, ji xwe dêya te jî pir dixwast biçê wir. Lexwe em sibê zû rabin û biçin. Min got: Bavo, lê pisîka min? Bavê min bişirî û got: Tiştek bi pisîka te nayê. Ji xwe em ê di roja xwe de vegerin û bên. Min got: Baş e, wê gavê ez hinek av û xwarin jê re amade bikim, ku ew birçî nemîne. Bi dû re hat bîra min. Gava ku portre şikest, ew di pencereyê de bezî bû û çûbû derve. Ji wê demê pêve jî qet nexuya bû. Ez ketim pey wê. Li nav malê û hemû der û dora malê geriyam. Ne tenê ez, dê û bavê min jî lê geriyan. Lê em li tu cihê rastî wê nehatin.
گەرەمۆلێک کەت ناوا me. Dê û bavê min jî bi qasî min xema Mircanê dikirin. Bavê min li dêya min vegeriya û bi dengekî nizm got: Hêvîdarim teşqeleyek neyê serê Mircanê. Loma ev 4 sal in ku Mircan qet ji mal dûr neketiye. Diya min got: Na, ez ne bawerim ku tiştek pê hatibe. Loma li tevgerên wê de dihate dîtin ku dêya û roja biterike. Dibe ku çûbe cihekî xalî û çêjikê xwe anîbe. Min got: Dayê, ez jî werfikirim. Lê ka gelo ew û çêjikên xwe li ku derê ne? Bavê min got: Xecê, divê em zû razin ku em sibê zû rabin û biçin ser gora Ehmedê Xanî. Xem neke, ji xwe meydanê êvarê vegerin. Eger hêjî nexuya be, wê gavê em ê tev bi hev re dîsa lê bigerin. Ez bêgav mam û min got: Baş e bavo. Rojnivîsk: Ez jî hindî ketibûm heyra Mircanê û min pir meraqa wê dikir. Ez bi kelecan li benda Xecê mam. Gelo piştî vegerê ew ê çi li ser rûpelê min binivîse? Danê êvarê Xecê hat û li ser rûpeleka min a çirpisî wiha nivîsî: Rojnivîska min a delalok. Ew şeva ez hatim ku razim, şev li min bû hezar şevî. Ji meraqa Mircanê xew neket çavê min. Destê sibê hîna nû xew ketibû çavê min. Diya min bangê min kir. Em rabûn bi taştêya xwe xwar û em birêk ketin. Gava û kam ji bajarê Wanê derketin, dêya min li bavê min vegeriya û got: Bavê Xecê, were em di ser rêya Erdêşî re biçin. Bila Xecê sûlava Muradiyê jî bibîne. Bavê min wekî ku bêje erê, serê xwe li ba kir û berê erebeya xwe da ser rêya Erdêşê. Di demeka kurt de em gihiştin ber sûlava Muradiyê. Her çi qas hiş û mêjiyê min li ser Mircanê mabû jî, herikîna sûlava bi heybet xweşiyek bi min re çêkir û pir bala min kişand. Bi qasî 20 xulekan em li der û dorê sûlavê gediyan. Bi dû re em birêk ketin û çûn. Ji ber ku destpêka demsala biharê bû, me dirê de gelek dîmenên xweş dîtin. Berf hêdî hêdî diheliya. Xweza nûş yar dibû. Çêre nûşên dibûn, kulîlk ji nû ve dibişkivîn. Guliyên daran hêdî hêdî vedibûn. Asîman bi rengê şîn xemilî bû. Hewa nerm û sayî bû. Em her çi qas diçûn, dîmenên pir xweşik derdiketin pêş me. Çiyayê tendûrekê li pêş me wekî ku çarşafeke reş û belek avê dibe ser serê xwe dixuya. Hê em ji nêrîna wan deran tê nebûbûn, çiyayê agiriyê bi berz û bilindbûna xwe derket pêşberî me. Wekî ku çiya û asîman gihîş dibin hev. Serê çiyayê agiriyê bi mij û duman bû. Min bi wênegira bavê xwe gelek wêne girtin. Hê çavê min li çiya bû, bavê min got: Vaye em gihiştin qesra İshak Paşa. Werin em li vir paya bin û pêşî li vê derê bigerin. Loma ev der ji cihekî dîrokî ye. Tê gotin ku ev qesir di sed sala 18 de hatiye avakirin. Mîmarên wê serdemê pir serkeftî bûne, wan pir ket dane vê qesrê. Em her sê bi hev re paya bûn û çûn nava qesrê. Em li her derê qesrê geriyan. Ji bo min tiştê herî balkêş, neqş û nenûşên li ser dîwar û arîkan bûn. Gera me ya wir jî qediya. Em dîsa suwarê erebeyê bûn û em bi ber ziyaretgeha Ehmedê Xanî ve çûn. Ziyaretgeh ne dûrê qesrê bû. Em qasekî din gihîştin wir. Li ber deriyê ziyaretgehê çend firoşkar hebûn. Wan tiştên diyarê difirotin. Gelek erebe li der û dora wê hebûn.
Hin kes diketin hundirê ziyaretgehê. Hin kes jî ji wir derdiketin. Li hundirê ziyaretgehê qumaşê kesk hatibû raxistin. Dê û bavê min û kesên ku bi me re ketibûn hundir, rasterast çûn ser gora xanê silav li wî kirin. Bêjna xwe li ber gora wî tewandin. Destên xwe rakirin û dua kirin. Ez jî çûm. Min hinek guhê xwe da wan. Ka ew çawa dua dikin? Guhê min li peyvên wan bû. Ev hevoka dawiyê min ji wan bihîst. Xwedêyo, tu vê gelê ji bela û bobelatan biparêzî. Min jî destê xwe rakir, gotinê we dubare û dûbre. Min jî Ehmedê Xanî daxwaz kir ku tiştekî xerab bi min canê neyê û ew di demeke kurd de bixwîye. Gava duaya min qediya, ez çûm li ser rûniştika pişt jêrî rûniştim û mam li benda dê û bavê xwe. Piştî demeke kurd, dê û bavê min jî hatin û em ji ziyaretgehê derketin. Em hê swarê erebeyê nebûbûn. Bavê min got: Werin, ez ê ji we re diyariyekî bistînim. Em çûn, li nav firoşkeran geriyan û me li tiştên wir nêrî. Gelek tiştên xweşik û balkêş hebûn. Dayîka min ji xwe re gostîlek kirî. Min jî ji xwe re wêneyekî Ehmedê Xanî ku li ser kefirekî nexşandî bû û moriyekî heşîn jî ji mircanê re kirî. Min got: Gava çûm malê, ez ê bi benîkekê rekim û têxim stûyê wê. Piştî kirîna diyariyan em bi rê ketin. Ji ber ku ez bi şev ranezabûm, xewê giranî li min kir. Ez ketim xewê. Piştî demekê ez bi dengê dayîka xwe ji xew şiyar bûm. Dayîka min digot: Hecê, keça min, de ji xewê rabe, vay em gihiştin mala xwe. Em çawa ji erebeyê peya bûn, ez bilez çûm li nav malê û li der û dora malê li pay mircanê geriyam. Lê ez li tu derê rastî wê nehatim. Ev car ez ketim nav tax û kolanan lê geriyam. Demekê dirêj ez çûm. Bi dûbre hew min dît ku ez ketime derekî nenas û nediyar. Cih û warekî pir ecêb bû. Piştî ez sinek meşiyam. Ez li avayek rast hatim. Dîwarên wî bi kevirên mezin hatibûn çêkirin û bi heriyê hatibûn molekirin. Deriyekî piçûk li ber hebû û derî vekirî bû. Ji ber meraqa xwe ez çûm û ketim hundir. Gava ez ketim hundir, min dêna xwe dayê ku vaye Ehmeda Xanî li pêş min e. Sûreta wî wek portreya mala me bû. Şaşikeke mezin bi rengê sorgewes li ser serê wî bû. Rih û simbêlê wî pir lehev hatibûn. Ji rûyê wî nûr dibariya. Şaleke kesk li ser milên wî bû. Di destê wî de perê çûkan û li ber wî şûşeyeka tijî hibir hebû. Di odeyê de bi qasî nehdeh şagirt li pêşî wî rûniştibûn. Bi baldarî li Ehmedê Xanî dinêrtin. Şagirt tev kurik bûn. Ehmedê Xanî ji pirtûka ber xwe çi dixwand, zarok lê vedigerandin. Gava ku Ehmedê Xanî serê xwe ji pirtûkê rakir, çavên wî bi min ket. Rabû ser xwe, ber bi min ve hat û got: Tu kî û tu li vir çi digerî? Zarok jî tev li me zivirîn û li me temaşe kirin. Ez pir bi heyecan bûm. Canê min tev diricifî. Min bi dengekî lerizî got: Pisîka min winda bûye. Ez li pisîka xwe digerim. Ehmedê Xanî got: Tu qet namînî keçên li vê deverê. Tu ji ku hatî? Min got: Ez 400 sal pêşiya niha dijîm û ez jî nizanim ez çawa hatim vir. Ehmedê Xanî bi gotinê me ecêb mayî ma. Hêj wî tiştek negotî? Min got: Ez we baş nas dikim. Tu seydayê Ehmedê Xanî yî. Ew bêhtir heyîrî û got:
Navê te çi ye? Min got. Navê min Xece ye. Ji ber ku ev nav Kurdewar e, li ser şîretên we bavê min ev nav li min kiriye. Ehmedê Xanî rûken bû û got: Ez 400 sal şûn de jî têm nasîn. Min got: Belê, ez dikarim bêjim. Di her malekê Kurdan de potreyeke we bi dîwarê wan ve daleqandiye. Ehmedê Xanî got: Xece, tu çend salî? Min got: Ez 13 salî me. Ehmedê Xanî got: Tu çawa ev qasê tiştan dizanî? Min got: Ne tenê ez, gelê Kurd tev we baş nas dikin û bi navê we pir serbilind û serfiraz in. Ehmedê Xanî got: Te ez pir şad û dilşad kirim. Tu her hebî. Xece, pisîka te ne li van deran e? Ew li holika bin bexçeyê we ye û li wir jê re 4 heb çêcik çêbûne. Here li wir binêre. Rojnivîska min e xweşewîst. Gava min ev gotin ji Ehmedê Xanî bihîstin, min hema zû xatirê xwe jê xwest. Ez bi lez ji wir derketim û li rêya mala xwe geriyam. Piştî demekê çawa çêbû ez jî nizanim. Hew min dît ku ez li ber derê mala xwe me. Ez ber holika bin bexçeyê veçûm. Gava ez ketim hundirê holikê, min dît ku vaye, bircanê li ser çêcikên xwe rûniştiye û wan dialêse. Weke Ehmedê Xanî gotibû, 4 heb çêcik bûn. Sisê ji wan spî û yek ji wan jî reş û belek bûn. Ez ecêbmayî mam. Ez bi dîtina mircanê pir şabû bûm. Pişt re min her 4 çêcikan bi naz û delalî xist nav pêşa xwe û anîman. Rojnivîs: Gava Xecê ev rêzik li ser rûpelê min dinivîsî ji ber kelecaniyê destê wê diricifî. Ew îşev pir xweşhal bûbû û bi bextewarî çû razan.